Siba we xweşî û lêborandin bê îşallah. Îro ji rojên gelekî balkêş in. Bandora wî wê gelek mezin bê. Hûn ê encamê encama vê rojê îro bibînin û hin encamên wê di demên bê de wê diyar bin ji we re. Em ê îro roja pazdemîn e ji geşta me ya çêkiriyê, ev geşta me ya xweş. Em ê dest pê bikin bi lîsta deh tiştan yên ku em spasdar in li ser. Sedema spasdariya me çi ye? Spas, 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 elhemdulillah. Dûvre tişta herî xweş tê werê, tê rûniştinekê bi xwe re rûnê. Ev rûniştin yanî wê ji deh deqa heta 15 deqa ribek saetê wê berdewam ke. Hûn keyfa xwe ne. Kîja dem ji we re baş bê, sibeh bê, nîvro bê, esir bê lê hema ne bi şev bê. Hûn dikarin vê şêkiriyê çêbikin. Ez bi rastî dibê bînim baş ku tu tênûs û pênûsê bikar bînê. Dikarê li ser mobîlê yan li ser li ser laptopê jî binivîsînê lê çima tênûs û pênûs defter û qelem ji ber ku ji ber ku tênûs wextê tu dinivîsînê tiştekî ev ev agahî bêhtir tê yanî Bêhtir kûr dibê di mejiyê te yê nahayê dar de û cihê xwe bêhtir digirê. Em ê li vê dirê em ê çi bikin? Em ê du tiştan bêxin di nav hev de. Lêborandin û şêkiriyê. Lêborandinek ne zindî ye, ne mubaşer e. Bi awayê şêkiriyê em ê çêbikin. Bi sadayî em ê têkiliyekî hilbijêrin ku bandora wê bi rastî ya Emrîkî daniye têkiliyekî tê hilbijêrê lê êm ez dibêjim tu du têkiliyan hilbijêrê baştir e. Ez ê niha ji we re bêjim çima. Têkiliya wê wan têkiliyên tê hilbijêrê ku bandora wa gelek li ser te hebû yan heye heger boriye an heger hê tu di wê têkiliyê de yî lê bandora wê nerênî ye, negative. Selbî yanî bandoreke gelekî nerênî li jiyana te dike ev ev têkiliya ha. Li vir karê me yê çi bê ku em bi vê têkiliyê vê têkiliya nerênî re li hev werin. Yanî em û vê têkiliya nerênî em li hev werin. Çawa? Yanî em bêjin çima ez dibêjim we du têkiliyan em hilbijêrin baştir e. Yanî têkiliyek ji wa ku tu dixwazî yanî tu xweş bikî wê têkiliyê tu ji nerênî ji silbiyetê tu bixî erênî îcabî. Heger tu tê de yî yanî tu dixwazî bi rêya şêkiriyê em çawa karibin em ji awayê nerênî em bêxin erênî. Yanî ji selbiyetê em bêxin tiştek îcabî. Fa û ya duyemîn têkiliya duyemîn ku têkiliyek borî ye ser te re mumkin e ne niha mumkin e berî Berî pênc sala borî û çû yanî kesek kete di jiyana te de te êşandî, tehdil te kir. Û çû niha ne tê de ye yanî niha ne ne di jiyana te de ye lê ema bandora wê ya nerênî hê di dilê te de heye. Yanî dema ew kes tê bîra te dilê te tê guvaştin. An dema ew em bêjin ew tişta ew bêbextî bê heke ka çi bê wan kesan bi te re kir dema tu tê tên bîra te. Ev tişta hat hêlê tu aciz bibê. Fel vê demê bêjin çi? Eno em karibin xwe rizgar bikin ji van hestan bi awayê şekiriyê. Yanî ez niha nemûna geleka bidime we ji ber hûn karibin bikenê de. Em bêjin bêtarek navbera te û Xwe hate de çêbûye meselen. Yanî ew ew problem hêliştiye tu xwe xwe dilê we ji hev bimînê. An hêliştiye hûn yanî yanî Bi awayekî nerênî hûn lê levdo levdo binerin hûn nikaribin êdî dilê xwe ji hev dûr vekin. Fe li vê dirê em ê bêjin yanî li vê dê dikarê çi bikê tê bînê bîra xwe. Yanî heger em bêjin tu tiştê erênî di vê kesî de an di vê kesê de nîne jî lê têbînê bîra xwe tişta bi sadeyî yanî tiştek gelek biçûk jî bê tê şikirdariya xwe tê şikirdariya wan kesan bikê wê têkiliyê bikê yê ku tu fêrî gelek tişta kirî. Yanî yek bêjê û li vê dirê tê tê çi bikê tê 10 tiştan tê wê jî yani niha mesela ya Emerîkî gotiye têkiliyekî tenê hilbijêre wek min ji we re got hûn dikarin têkiliyek hûn hilbijêrin. Li vê dê tê wek me got tu dikarî du têkiliyan bibê yê ku tu dixwazî yanî têkiliya te bi wan xweş bê yan tu dixwazî têkilî çûye û bi dawî bûye tu dixwazî bi awayê lêborandinê tu ji wê têkiliyê xwe rizgar bikî. Li vir karê me ku em bi vê têkiliya nerênî re wek me got em ê li hev werin. Bêtarek di navbera te û kesekî de heye tu dixwazî yanî bi dawî bûye bi awayekî nerênî bi dawî bûye. Li vir tu yê vî kesî wê kesê bînê û rûnînê. Tê 10 tiştan bînê bîra xwe ku tu spasdarî li ser di vê têkiliya nerênî de. Yanî em bijin filan kes ez spasdar im ji te re ji ber ku ji ber ku te ez fêr kirim çawa ez ji xwe hez bikim. Tê nav bêjî yanî ev hem her 10 tişta tê di vê têkiliyê de bêjî tê bi nav dest pê bikê tê bêjî tu spasdarî ji vî kesî re di vê têkiliyê de li ser çi? Yanî ez spasdar im di vê têkiliyê de li ser ku te ez fêr kirim ez ji xwe hez bikim. Ez spasdar im di ji te re yanî nû tu nav bêjî ez spasdar im ji te re ji ber ku bi rêya vê tiştê min zanî ez ê çawa xwe xurttir bikim. Filan kes an filan kesê ez spasdar im ji te re ji ber ku te ez fêr kirim ez bi kesî ve kesî ve newim girêdan ji bilî Xwedayê xwe. Fe li vê dê tê 10 tiştan tê bînê bîra xwe ku ev têkiliya nerênî ew sûde da te û te pêşxistî. Li vê dê em bêjin meselen em ê nimûna bidin. Wek me got du xwe hin dixwazin nû têkiliya xwe baştir bikin. Bila çi tiştên baş heyî li ser vê vê kesê an vî li ser vê kesê bila bîn bîra xwe. Heta dibêjê ku 99% ev kesê ha an ev kesa ha ne baş e lê. Tê wê yekê ji sedî tê bigirê û tê bêjê filan kesî yan filan kes ez spasdar im ji te re. Yanî tişta sade yanî tişta herî biçûk ino tu xweha min î. Yanî navê te xweha min e. Ev ez spasdar im ji te re ji ber ku tu xweha min î. Yanî çiqas wî em bêjin ev mewqif Çiqas biçûk jî bê, çiqas newê gotin jî lê wextê ti rehnikê deynê ser bawer ke ev tişta erênî li te dibarê. Yanî heta dibêjî wela ev kesê ha yanî tiştek tê de baş nîne. Ez ê bêjim te li vê dirê çawa yanî nabê tiştek baş tê de nebê. Hem her kopîn ji vî kesî hene bi hinekî dî re baş in. Spasdarî bike li ser wê tiştê. Çawa? Ez ê bêjim te kesek ne baş e bi te re. Lê kopiyek jê wî gelekî qenc e bi birayê xwe re. Tê spasdar bê bijî filan kes ez spasdar im ji te re ji ber ku tu birakî baş î ji birayê xwe re. Ez spasdar im filan kesê ez spasdar im ji te re ji ber ku tu keçek ji ji dayika xwe hez dikî. Ez spasdar im felfêtrê tê gelek gelek tişta bibînê nebêjin tişt nê ne hêja ne an tişt nê biçûk in bawer bike ew tiştê biçûk dema te wek me got dema tu spasdariyê davêjê li ser ew tişt gelekî mezin dibin û tiştê ji wê neweyê yan ji wê cûrê ji başiyê bêhtirê bi ser te de werin. Li vê dê bi rastî Ev li ser we dimîne, wek min ji we re got, hûn karin têkilîka hûn dixwazin baş bikin hûn hilbijêrin. Têkilîk di jiyana we re derbas bûye lê hê em bêjin bandora wê heye di dilê te de tu dixwazî wê têkiliyê rûniştinê pê re çêkê. Em bi rastî ez dibêjim. Heger nêrîna min bê ez ê wî kesî bînim. Her du jî baş in lê ez ê wî kesî bînim an wê kesê bînim ew ê di em bêjin demekî di jiyana min de tehda wê gelek li min hat kirin yanî heta ku ew kes wê tê bîra min belkî ez bigirîm belkî ez aciz bim belkî yanî mumkin e heval bin mumkin e di kesê em bêjin destgirtî bin. Devşevdû berdan, em bijin di kesê zewicî bin devşevdû berdan, heger berî salekî bê, berî heyvekî bê, berî heta bawer bike heta berî 15 sala jî bê wê têkiliya nerînî şiyar bike û li pêşiya xwe rûniştinekî pê re çêke deh tiştên Erênî bêje ku tu spasdarî di vê têkiliyê de ji vî kesî re ku tu fêrî vê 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 kir. Heger te nedît jî bila kopiyê wî ê ku baş bi kesê din re bîne pêşiya xwe ji ber tu spasdariya xwe bi deh tiştan tiştên erênî te temam bikê. Bawer bikin yanî tu texeyul nakî yanî bixeylêne. Çiqas wê encamên xweş ji vê têkiliyê, ji vê lêborandinê wê bi ser te de xweşiyê bibarînê. Yanî belkî kesek bêje mane ez naxwazim ez li vî kesî vegerim ma çima ez ê şêkiriyê jê re bikim. Na ez dibêjime te na yanî wextê tu şêkiriyê dikê tu naxwazî ew kes vegerî. Lê te ew bandora nerênî, ew êşa di hundirê te de dixwe jê rizgar dike. Ji ber tu hêjayî xweşiyê. Tu hêjayî xweşiyê, tu hêjayî tu rizgar bê ji wan hestên nerênî. Ew hestên te bi zincîra, bi qeyda te nahêlin tu tu rizgar bibî, nahêlin tu bifirî, nahêlin bûyerên xweş bikevin di jiyana te de. Ve li vê dirê hûn yanî belkî hûn tesewir nakin çiqas aştî wê li ser we bibarê. Dema hûn vê şêkiriyê bi awakî baş pêk bînin. Ev e li ser lêborandinê min niyet e ez na Xwedê ez ê tiştekî çêbikim ez ê weke şevbêrkekî serê lêborandinê çêbikim. Ser girîngiya wê li ser çawa yek karibê xwe jê Jê re amade bikê. Xwedê çêkê inşallah. Ev bi dawiya şêkiriya me. Em ê kevirê şêkiriyê ji bîr nekin. Bûyerên herî xweş çêbûn di roja me de em ê bînin bîra xwe û em ê spasdariyê li ser bikin û şevek xweş, rojên xweş, aştî û hedan, lêborandin û şêkirî. Timî ya Reb xwe Teala barêne ser dilê we. Bimîn di xêr û xweşiyê de.